Gulên qasid. Gulokên berfê dibarin hîna û berfîn xwe bi kenekî hişîn radipêçin li çiyayên ku bi zimanê agir dipeyivin. Temenê me di bêrîkirinê de kederek de bi evînê dimaye. Agir janê dikişîne di gewdên me yên ciwan de. Leyîstoka hingulîskê xwe diqeniqîne di xurexura keçikan de, di reşika çavên karxezalan de. Gul bi avê re şa dibin, lotus di çiravan de rozerînan dizîn, bi çeman re diaxivin, dibin qasid di rêya evînan de, di navbera her du aliyê dilan de. Ma ku çav bigihêjin hev, dê cîhan firehtir nebe, ji hevşabûna destan dê kulîlk û kevok newelidin. Xwîna kolanan hînî zêmaran bû, bi kurdî li sînga xwe dide û tenê ji bo erzanbûna xwe digirî. Ma îcar dê çawan nehilçenîn zarok di xewnên xwe de û wê çima lal nebin di nîveka leyîstakan de hetikên ku ji dengê teyaran dibehitin. Lewra aşîtî hîna nebûye nexweşiya webayê û rihê gulê û negihiştiye ber deriyê hemî dilan.